دەستێ بچمە ئەڵمانیا زەکی ئۆزمەن لەگەل منە کەک زەکی دەم باش زەکی ئۆزمەن بخۆ نڤیسکارێ پرتوکێکێ ژی di derbarê Kurdên Almanyayê de. Tu bi xêr hatî rûdawêkek Zekî, ez dixwazim ji wê yekê dest pê bikim. Ev hejmara Kurdên ku çûne mafê penaberiyê xwestine, çawa mirov dikare zelal bike ji ber ku gelek ji wan weke hemwelatiyê Tirkiye, Sûriye, Iraq û Îranê daxwaza mafê penaberiyê dikin. Ev ewin ê ku gotine em Kurdin? Belê diyar e pirsgirêkek di navbera me û kek Zekî de heye dîmen nezêde baş e. Em ên ha bi awayekî hûrgilî behsa wan hejmaran bikin û behsa wê yekê jî bikin ka ev hejmar wan Kurda jî li xwe digire ew ê ku bi rêya yekgirtina malbatê çûne, ew ê ku bi rêya zewacê çûne yan wa li xwe nagire ji ber ku ew nakeve nava penaberiyê de. Birêz Zekî Özmen eger amade be em ê dest pê bikin. Kek Zekî tu bi xêr hatî rûdawê? gelek spas. Ez ê dubare bikim dîsa ev hejmara ku te derxistiye weke Kurd çawa te derxistiye ev tenê ew penaberin yê ku gotine em Kurdin ji ber hinekene xwe weke Kurd nîşan nadin dema daxwaza mafê penaberiyê dikin. Belê ji sala 2000 û pê de dayra koçber û penaberan ya federal pirsa ziman çi ye, netew çi ye û qewmiyet çi ye pirs dike ji penaberan û hemwelatîbûn jî tabî hemwelatîbûn ji xwe ji berê ve tê tomarkirin yanî ji destpêka tomarkirina îstatîstîkan ve hemwelatiya ka kîşkî derê tê tomarkirin ev berdestin. Lê belê kesên weke Kurdan yên ne xwedî dewlet ne serbixwe ku girêdayî hemwelatiya welatên serdestî wan e ji bo wa ji sala 2000 ve ev yek dest pê kiriye dema îfade xwe didin serî penaberiyê din dibêjin wan hûn aîdî kîjan qewmiyetê ne û Kurd bûyî awayî têne tomarkirin. Belê. Ew kesê ku bi rêya yekgirtin yan jî hevgirtina malbatê diçin dervî vê hejmarê ne wisa? Belê, belê. Dervî vê hejmarê ne ji bo baştir werê fêm kirin. Kesek wek penaber were vê derê serî penaberiyê bide û mafê penaberiyê bistêne û dûvra kar vê derê peyda bike. Yani em bibêjin alîkariya maddiya dewletê ne sistêne dikarê malbata xwe ya dervê Almanya bîne rêyên fermî bîne Almanya bi rêya serî lêdana vîzeyê bîne Almanya ev maf heye lê belê ev nakevin nava ve îstatîstîka din. Ev îstatîstîkên ku niha we raxistin ber çavan tenê yê serî awayekî fermî li penaberiyê dane. Belê. Kek Zekî Sadî çendê wan têne qebûl kirin gelo û kîjan perçeyê Kurdistanê zêdetir mafê yan jî serlêdanên wan têne qebûl kirin? Ev ji parçeya tê guhartin mînak li Kurdên Bakur ji berê yanî guhartineka mezin ne Kurdên Bakur derdora sedî 8 heta 12 yekser mafê penaberiyê distînin. Şaş newê fêm kirin. Ev nayê watê yek û nestînin yekser şûn de têra rêkirin yan jî têne dersînor kirin. Prosedûr berdewam dike serî lêdana mehkemên û çêdê û her wekê din. Yani neqebûlbûyîn an jê nestandina maf yekser nayê wate yekser Erweha ev 12 salane tê guhat. Sûrî bi giştî yanî ne tenê Kurd hem Erebî ve Sûrî tên derdora sedî 85 têne qebûl kirin yekser mafê penaberiyê distênin. Başûr halê hazir berê dema Daişê û pêşiya hingî derfetê standina mafê penaberiyê bêhtir bû jî niha rêje gelek kêm e. Belê. Piştî van guhertinê ku li Sûriyê çêbûn wê çi guhertin bi ser daxwaza mafê penaberiyê ya Kurdên Rojava de were ew ê ku nehatine qebûl kirin yan ew ê ku îqameyeke demkî wergirtine eger heye wan vegerînin? Rewşekê gelekî şêlona heye. Piştî desthilata nû kete Şamê de
ئەڵمانیا یەکسەر پشتی دو ڕۆژە بریاردا ku dosyayên serîlêdana penaberiyê yên vekirî yanî hên biryar derbarê wa da hêne hatiye dayîn niha werin rawestandin. Ev jî dosyayên 47,000 kesî ne. Ev dosyana hatine rawestandin ji bo dema werê hikûmetê hê biryar nedaye wê çawe vê pêvaşûyê pêş ve bibe ji ber dixwazin destpêkê binêrin rewşa Sûrî wê çawe bê divê ji aliyê hiqûqî ve jî bingeh hebe ji bo ku tu demdirêjî dozê bidê rawestandin an jî dosyayê bidê rawestandin an jî biryarên û bidî ji bo bê divê bingeh hebe lê belê rastiyê de hêç çavdêriyeke cidî ya derbarê hikûmeta nû ya Şamê de bi hikûmetên ranîne heta hokarek jê ew bû ku wezîra karê derve Almanya biryar çend rojekî çû Şamê bingehê wê de ev yek jî hebû digel gelek tiştên din. Gelekî spas bi rêz Zekî Özmen nivîskarê pirtûka Kurdên Almanyayê tu ji wî welatî mêvanê me bû zor spas. Gelek spas Mariya.